ببونەیە ڕۆژە زمانی کوردی و سەرپەرشتیە سازیە زمانی کوردی و شانخانەیە نەخشێ و بەشداربوونا کۆما کەڤنەشۆپی یا باژارێ دێرکێ شەڤەکە دەنگبێژیێ li bajarê Qamişlo hate eldarxistin. Şeva dengbêjiyê de gelek cûreyên dengbêjiyê hatin gotin. Mîna, payîzok, heyranok, palayî û şahî. Ev çalakiya pêşî got em wek weşanxaneyek şêv saziya zimanê Kurdî em pêv radibin. Ev xwe rêze çalakîn yanî me gelek çalakiya dar bixin. Lê piranî wê giraniyê bidin ziman û çanda Kurdî. Me xwest çalakiya pêşî şeva dengbêjiyê bi giştî bi gelerî bi yanî ji bo herkes beşdarî wê bibe. Hem jî nêzîkî aliyê ziman û çandê bibin ji bo piştre êdî wê çalakiyên bêhtir belkî pisporî bin yanî li ser ziman bin li ser çandê bin. û hinek jî ji wek me got yanî wê aliyê xwendinê û gelerî wana bin jî çi ji dengbêjiyê bi çi ji aliyê xwendina pirtûka de ravekirina wa de şîrovekirin û dahûrandina de. Dengbêjî di dîroka Kurdan de neynîkeke ciwan bûye û çîrok û serpêhatiyên yên got gelê Kurd tê re derbas bûye bi sedên salan. û li cemgelê Kurd dengbêjî şîroveya dîrokê ye. û em îro wek vê komê vê koma kevneşop ya kurdawarî ya kevneşopa zimanê Kurdî aliyê dîlanê de aliyê dengbêjî de melî kolî ser kiriye em lê gerane heta me topî ser hev kiriye û em ê bidin qenalê xwe ji bo nifşê pêşarojê fêr bibin û aliyê dî de nivîskar û rewşenbîrê me binivîsin bêxin pirtûk û bibin pirtûkxana de teslîmê şagirtê dibistana bikin heya çanda xwezawerê pêkanîn. Yani xwesteka me vê komê ev e ji bo me erkê xwe dît em ê bi giravê xwe rabin me sojî daye heta em dikarin em ê lê bigerin û em ê kar bînin. Tê zanîn ku destan û serpêhatiyên Kurdan hemû dengbêjiyê de hatiye gotin û dîroka sedê salan diriya dengbêjiyê de hatiye veguhestin. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.